Guhdarên hêja ji dengê Hêvî FM dem baş. Ez Arya Hacî di bernameya Ez Cêwaz im de li gel we me. Di xeleka vê heftiyê de Dilşad mêvanê me ye û ew jî kesekî cêwaz e di lêxistina amûra kemanê de. Dem baş Dilşad. Dem baş. Tu dikarî xwe bidê naskirin ji guhdarê Hêvî FM re? Belê, ez navê min Dilşad e Luqman Mihemed e. Emrê min 13 ye û sefa heftê me. Belê. Dilşad te ji kengî ve dest pê kir te li kemanê xist? Ev sala ku çar meh e. Te dest pê kir te li halê xwe lê xist yan tu çûyî te ders birin cem mamosteyê muzîkê? Ez ez fewro çûm dersê. Belê. Te li ku derê peymangeh bûn yan li Peymangeha Mehmed Çîxo. Peymangeha Mihemed Şêxo. Belê ka destpêka bernameya me em dixwazin tiştekî ji te guhdar bikin. Kerem ke. Saet xweş. Ya te xweştir. Dilşad Tu çawa dersê li peymangehê dibê û ser nota dielimin yan? Ser nota. Ser notê. Yanî ev kaxezê li pêşiya me niha ê nota ne. Ev strana niha te ji me re lê xistî tu çawa dixwînî li ser kaxezê? Ez bi elemata dixwînim ser nota dixwînim. Ka tu dikarî ji me re bixwînî? Bi lehan re. Lehan. Si do re si do do si si la re si do Si do re si do do si si la re si do Si do re do mi re re do do si do si si la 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 do si re si si la do si si la si la la Si do re do mi re re do do si do si si la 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 do si re si si la do si si la si la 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 mi mi do re re si do re do si si la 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 re re si do do si si do si la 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 mi mi do re re si do re do si si la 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 re re si do do si si do si la la so so do si re si si la do si si la si la la so so do si re si si la do si si la si la la. Saet xweş. Dilşad çima aleta kemanê bi xwe te neqand? Çima ne aleteke dî? Bi kêfa diyan bavê min bî. Ev deşî diyan min. Belê. Dema te dest pê kir te xwe elman de kemanê nerîna ehlê te çi bû? Kêfa wa dihat yan na? Kêfa wa gelek dihat. Te dişeceandin? Ha gelek jî. Kî bêhtir manewiyatê te bilind kirin? Diya min. Diya te. Tê niha ji ber xatirê diya xwe tê çi ji me re lêxê? Bê te nabêjî lê bidim. Ka kirin. Saet xweş. Dilşad tu çend saeta di rojê de li kemanê dixê? Teqrîben saetek saetek û nîv. Çawa tu tewafûqê dixê neqeba xwendina xwe û esfa musîqa de? Ez neqeba esfa û musîqa de ez saetekî û nîv didimê û xwendina xwe gorî tiştî min bê. Yanî tu tesîra wê li ser xwendina te nakî? Ne ne. Baş e. Dilşad kî kî hunermend bêhtir tu jê hez dikê û tu lê dihsênê? Dilşad Seîd. Ê kemanê. Yan ku navê te wî nefsa heve ji ber wilo te keman ixtiyar kiriye. Ê stranbêj tu kî bêhtir dibihîze? Ê stranbêj Mihemed Şêxo. Belê. Dilşad tu bîma eno tu ser nota xwe dielmênê musîqayê. Tu tu hemû meqamata dizanê lêxe yan hinek mueyen hene? Ez hemî meqamata lê dizam. Tu hej kîja meqamê bêhtir tu tê de jê hatî? Ya Hicaz. Çima? Welê lê yanî esvayê xweş e. Belê. Rastîn hat nava kaxezê li pêşiya me, strana min delelitî ez gelekî hejê dikim ez dixwazim weke te ji diya xwe re diyarî kirî ji min re jî vê diyarî ke. Em nakin. Kerem ke. Saet xweş. Saet xweştir. Guhdarên hêja di malbata Dilşad de ne tenê ew cêwaz e, birayê wî temenê wî piçûktir e jî lê ew jî cêwaz e di lêxistina amora tembûrê de. Merheba. Belê. Navê te çi ye? Mustafa Luqman Muhammed. Mustafa tu tembûrê de jêhatî ne? Guhdarên hêja me xwest ku behra Mustafa jî hebe di xeleka me de. Mustafa ka tê çi ji me re lê bixe? Ez strana Me'sûm lê de. Kerem ke. Bravo, saet xweş. Emrê te çi qas e Mustafa? 12. Emrê te 12 sal e. Tu ji kengî ve xwe dielmêne ser tembûrê? Ev pênc teqrîben pênc meh e. Pênc meh e saeta te xweş bê. Dilşad ev sal û nîv e tu xwe fêrî amora kemanê dikê. Te tu bawername standine? Min bawername standiye. Ji peymangeha Mihemed Şêxo? Belê. Temam. Tu girêdayî bi ti tîpê muzîkê ve, ti grûpê muzîkê? Belê, tîpa muzîka Ciwan Sebrî ve. Belê. Û ti îhtîfala de hazir bûne we? Belê. Ya aştiya zarok e. Çi ye aştiya zarok e? We çi kiriye tê de? Me klîpek çêkiriye ji xwe re. Yanî straneke ser zarok e? Strana ser zarok e. Belê. Wê kengî amade bibe? Teqrîben heftîk tê heye. Eywa. Ey baş e. Niha tê çi ji me re lê bixê? Narînê. Kerem ke. Saet xweş. Saet xweştir. Dilşad tu dixwazî texesus bikê di musîqa de yan tenê wilo bimênî hîwayetek cem te? Yanî te çi te çi wilo musteqbel ji xwe re daniye di musîqa de? Ez dixwazim ez bixwînim di musîqa de ser kemanê. Tu dixwazî bibê hunermendek yan tenê di wextê valebûna te de tu ji xwe re lê Ne ez dixwazim bibim hunermendek. Wekî Ciwan Sebrî wiha. Înşaellah rojek were û em te bibînin hunermendekî mezin. Dilşad ji bilî musîqa çi hîwayetê te dî hene? Hîwayetê me îngilîzî bî. Dixwe di elmên îngilîzî? Belê. Çi dî jî? Û ez bi ser kemanê. Tu li tu li alat ne dî dixê ji xêra kem? E. Tembûr û cumbiş. Tembûr û cumbiş. Tu ji kîjanê ji bilî kemanê tu di kîjanê ji wa jê hatiyî bêtir? Tembûr. Ê tu dikarin tiştekî ji me ser tembûrê lêxê? Kerem. baş. Te xweştir. Dilşad gotina te yê dawî çi ye? Ez silav kir dikim ji Ciwan Sebrî re ew teab gelek mir dît û min re ezibî heta ez giham vî mistewayî. Ne ne ji wî ba niha ez nedigiham vî mistewayî min lê neda. Û silav kir dikim ji diya xwe bavê xwe rekî germ. Ew ew gelek min şeceandin û alîkariya min kir heta ez giham ew jî giham vê mistewayî. Belê. Em jî bi rastî spasiya mamoste Ciwan Sebrî dikin û diya te û bavê te û em jî bi hêvî ne ku tu bibê hunermendekî mezin û tu serê me hildê. Û ez spasiya we dikim hûn jî hatin vê dê. Spas ji te re jî. Ka di dawiya bernameya me tê çi ji me re bêjî? Ez Kurdistan im. Kerem ke. Spas, saet xweş. Me daxiştir. Û di dawiyê de em dixwazin straneke ji Mustafa jî bibihîzin. Kerem ke Mustafa. Saet xweş. Di dawiya vê dîdarê de em spasiya Dilşad dikin ku beşdar bû li gel me û em bi hêvî ne ku derfetên baş di jiyanê de li pêşiya wî û her wiha li pêşiya birayê wî vebin û bigihin armancê xwe di jiyanê de û em wa bibînin rojekê stêrna mezin di azmana hunera kurdî de. Guhdarên hêja em gihan dawiya xeleka xwe heta careke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.